Derkevne pêşiya Tewsa Êzîhê! Derkevne pêşiya Tewsa Êzîhê! Quduma Tewsa Êzîhê malê dîn. Navê min Dexîl Hamo ye, ez jî Simoqî me. Wî Xwedê gelek êm kêfşin mala Xwedê Sultan Êzî ava îro Tawsa Êzî hate nê ma îşela Aşî Xalî şikête nê ma û miraxa xwe vegeriyan mala Xwedê ava em hîvî dikin Êzîdî hemû xweşî vegerîne axa xwe. Berê Tawsa Şîxadî salê di senata. Niha Tawsa Şîxadî bêguna Sakînya Tawsa Êzî dala wê têm dikarê Sultan Êzî bixê. Xwedê rê û rismê vê Tawsê xwanin, beratên, ew jî def û şibabên. Xwe xwanê xwe tîne ber mala Xwedê Sultan Êzî ava. Hêvî û daxwaziya me Xwedê vî miletî bêxwedan berneda û xwedanê Êziya û Êziya bine xwedan. Bey hemû kê hûn bi xêr hatin, hûn qenatê xwe ve ser sera ser çava hatin û gelek em kêfxweş in qenat bêne ba me û rismê me û tawisa êzî. Ev tawis berî bi hezar sala welatê Xalta heta niha çayê Şengalê tawisa êzî digera. Hesa hesa cakê tawisa êzî çayê Şengalê hemûkê ama digera. Û tawis wekaleta Siltanê jî de rê risma ilmê Şêxadî hemûkên nijya dike û hed û sedê Şêxadî şêt û wesêda hemûkên êzdiya dike û ev sinceqê meyna û tawisa êziya û tawisa Şêxadiya berî fermanê hesa hesa dîmidgeriya. Piştî ferman çêbûyî ev du sal e tawsa êzî çayê Şingalê li Qudetê û Şemalê tawsa êzî digere. Û rê rismê me ne û adatê me ne û tawsa bi gotiye qedîma bi hezarê sal e welatê Xalta û çayê Şingalê û tawsa êzî mistemir digere hesa cakê li nêv êzî de hemû kê digere û gelekê serhatî. Ez navê Qewal Felah Felah Heyder Xidir Qewal Sincaqbegî me milê Tawisê bû. Ji Behzanê hatine welat minteqa Şingal, Şîmal, Tawisê bû. Em memnûn ji qenatê we û serçavê û sersera qenata we Çira TV ne. Gelek bi xêr hatin. Em divê hûnşik weke me xizmeta vî milet û xizmeta vî miletî bikin. Bawer bike derkeftina Tawis ev du sal Tawisa êdî bi navê Siltanî jî de. Dibêje Siltanê xwe padşah ye, navê bi navê Mewlana ye, navê mezin her Musa ye. Ji navê şîrîn her Siltanê jî de. Her naveke şîrîn û ronahî kerem ji navê Rebbil Alemîn e. Tawisa êdî nav miletê me digerê bî ev 10 sal ne Tawis ne Îd û Erefatê weke berî zarok me îtirabû, xortê di me îtirabû. Çekîş bi meselata mesela a dînî û hed û sed û urf û adat lazim em vî sala em vî van hed û sed û qanûna dînî me em gehîne wan da fêr bikin sobay heke mezin bibin bizanit meselata dînî me û tawis îmamî nav Şingalê digerî. Tawis dibêje ji qewlê pêre jî cî da hûn guh bidin gelî mudîrî da Nedîn Şerfedîn e ev qata Siltanî zî bi navê Siltanî zî. Şîra û nesîhat û tewîya û rêya dînî û rêya qencî û ji aliyeke rastî derkeftina tawis bo van xwetê me û pîçê me ev cilê bav û bapîr cilê berî gelekî cileke spehî cilekê ji wan pêşkevna tawis têne pêşiya tawis wextê tên ziyaretê pişt em bêjne wan ev kursiya tawizî ev tawiza ev çiraya ev beratin ev kefa şîxadiye da fêr bibin da bizan bibin. Dînê wan û hed û sedê wan û teqalîdê. Ev tawis mane em dibêjin ke tawisê enzelî. Tawisî gelekî kevn e. Ne dibêje zêra li erde zêra li ezmanê eva zêra ji ezmanê çê bû. Berî hezarata sala ku bê bûne ê xasa û milê xwe çêkirine ev tawis ne beşerî ye. Çima em dibêjin herî tişt muqedes û pîroz na vî miletê tawis e. Hêviya û daxwaziya me ewil sitarî vî miletî û riyeke qenc pêşiya vî miletî û miletê maşallah eva du salan beynin ber xwedî çi bo meselen riya dînî, ola dînî pêşkevna tawisê û yanî em dibînin gelek gelek ber û xêrê çi.